Li Tirkiyeyê kêm bajar hene ku bi navçeya xwe derdikevin pêş. Yek ji wan navçeyan, îlçeyan ew e ku ew jî bi pirçandiya xwe, pir oliya xwe, pir dîn ku li wê derê bawerî li wê derê ne, bi xwarin û vexwarina xwe, bi dîroka xwe heqeten hêjayê dîtinê ye û hêjayê xeberdanê û axaftinê ye. Îro em ê behsa, nizam ez bêjim li herema Toran dema ku meriv dibêje herema Tora navçeya ku herî derdikeve pêş, ez bêjim tiriyê Mizro ne, ez bêjim zîvên wê yan ez bêjim dimsa wê, ez bêjim benî wê, meşrûra wê hema gelek nav û dengiya wê heye. Îro em ê behsa Midyadê bikin. Kesekî ku heya niha di derheqê Midyadê de Gotineka wî ya jî axaftineka wî ya jî em bêjin agahiyeka wî tune be, îro înşallah heta saet 11 em ê li gel hevdu bin, em ê behsa Midyada me ya şîrîn bikin ku festîvalek û mêrîcaneka cara yekemîn jî ew ê li Midyadê were kirin, em ê behsa van yekan bikin, hem dîroka wê, hem çanda wê, kevneşopiya wê, edetê wê, xwarin û vexwarina wê. Ez bawer im ez gelek bernama em bi vê der çêdikin, navçeya bajar û bajaroka em dinasînê, lê ev bername heqîqeten hêjayê Axaftinê hêjayê guhdarkirinê ye. Di nav bernameyê de jî pirsên we, mesajên we jî werin li ser ya Facebook, Twitter, Instagram xeta me ya WhatsAppê jî û dikarin mesajên xwe jî bişînin. Ez îca mêvanê xwe nas dikim. Çar mêvanê min ji Midyadê hatin bi kel û pelên Midyadê heta ku ji destê me hebûn me hanî li vê derikê. Îro em ê behsa Midyadê bikin li gel mêvanê xwe. Mêvanê min yekemîn alîkarê şaredarê Midyadê Mehmet Taş îro stûdyoya mêvanê min e, serçavê min, ser serê min re hatiye kî Mehmet. Li Midyadê ji te re dibêjim Mekan jî ez bawer im nesa. Ez vir dibêjim Mihemed Mekan çê nabe, ez dibêjim Mekan. Belê kêfa te çawa xweş. Ew jî çê dibe. Tevî çê dibî ser serê min ser çavê kekê Husên. Ser serê te neşiyê ser çavan re hatî. Tevî malûm e dema ku meriv bahsa deverekî dike, navçeyekî dike, rêveberiya wê derkê heke Bi sê çar olan hebin, zimana hebe, gelên wê derê cuda cuda bin, zehmetiya wê jî çêdibe. Belê çêdibe. Weke niha ku em zehmetiya wê dikin. Em ê behsa van yekan bikin dîsa ser çavan re hatî. Ser sirê min, ser çavê min. Hosteyekî me heye, akademîsyenekî me heye li stûdyoyê. Tabî dema ku meriv behsa zîv dike, telkarî dikeve bîra meriva. Murat Aslan îro li stûdyoya min e. Got jî bixêr ser çavan re hatî. Ser serê min. Ez gelkî pir kêfxweş bûm bi dîtina we. Tu zanê telkarî tiştekî entîqe çêbûye di nava dinyayê de. Em bawer dikin peyramê behsa vî tiştî bikin. Ez gelkî pêr kêfxweş bûm. Gelkî spas dikim ji bo TRT evî evî godayê me em bidin naskirin di nava dinyayê de. Wê mala te ava be. Tabî tu bi eslê xwe Suryan î. Belê. Ne wisa tu Suryan î. Evî karê ez bawer bim yanî ji xeynê em bêjin osteyên misliman û ereban hostetiya Suryan heqeten nav û deng e. Ku dema ku hevalên me diçûn Midyadê digotin heyra te vî zîvî ji kî aniye? Me digot wala yekî misliman çêke. Got kêr nayê kêr nayê hema deyne wê derkê. Ji ber ku ostetiya Suryan heqeten nav û deng e. Em ê behsa vê yekê jî bikin. Tu dîsa ser çavê min hatî, ser serê min re hatî. Osteyekî me di jî heye. Ji ber ku dema ku me re behsa Midyadê dike, zeretiya Midyadê dikeve bîra meriva, yanî kevirên wê dikeve bîra meriva. Osteyê kevirê Nazmî Kavak îro li stûdyoya min e, li malika me, hazir û amade ye. Ser çavê min re hatî Kekê Nazmî. Tu baş î rehet î? Ez baş im elhemdulillah. Kekê Nazmî tabî ya rast dema ku min cara yekemîn bihîstibû ku kevirên Midyadê yên Mêrdînê em bêjin ya jî Yanî dema ku şekil û şemal diguherînin dikevin cisrekî dinê. Ez gelekî şaş û metal bûbûm. Îro kevirekî wisa jî li cem min e. Kevir em dinaqişênin pir delal, xweşik, rih didinê. Yanî neqişandina wî bi desta ye. Zehmetiya wê jî elbet heye. Zehmetiya wê zehf e. Em ê behsa wan yeka bikin kekê Nazmî. Malûm e tabî tu osteyî dema ku meriv ji ostekî re bêje ka xeber de heyra dibêje çi xeber dim va ostetiya min li ber çava ye. Em oste hindik xeber didin. Îro em ê înşallah em ê li vê derê xeber bidin. Tî ser çava re hatî. Hevalekî min birakî min biraderekî me û dostekî me xebatkarekî me ku li Midyadê kar û xebateke gelekî zêrîn dike ji bo danasîna Midyadê ji bo çanda wê derikê ji bo Gelên Midyadê ji bo em bêjin herema Toran, Mehmet Xalis Îş îro li stûdya min e. Çî bi xêr hatî Xalis? Ser çava ser sera. Baş rehetî? Xwedê ji te razî bê. Em dîtina we gelekî kêfxweş bûn. Spas dikin ji bo na vê bernama we jî. Em bi hevdu re telefonê gelek cara xeber didin. Ev bû qismet ku em cara yekemî bi hevdu jî bînin. Şikir. Xalis jî rojnamevaneke, rojnamegerekî heqeten. Çalak e em bêjin zîrek e. Nizam herêma tora çi ji vê gotina. Jêhatî dibêjin. Jêhatî. Yekî ji jêhatî ye. Temaşevanê jî em bi dest bi mijara xwe bikin. Tabî ez dixwazim hinek behsa dîroka wê jî bikin, hinek behsa wek bêjin çanda wê derê bikin. Lê pêşiya vê yekê de şaredarê malûm e Midyat bajarekî pir çandî ye. Yanî pir çand li wê derê hene, pir ziman hene mesela zimanê Suryanî, Tirkî û Erebî û tê axaftinê berê ez Êzîdî hebûn dîsa veger jî hene elhemdulillah. Çi kemanek behsa Midyatê bikin bi çavê te Midyat çawa ye, tu çawa dibînî Midyatê? Belê Midyat îro bûye köprüya Doğu Güneydoğu ya Tirkî. Ji Kurda re, ji Erebê wir re, ji însanê wir re, ji Filiha re, ji Suryaniyê me re, ji Êzîdiyê me re, ji Erebê me re bûye weke koprîkê. Neqebeyna wê û Batiyê bûye koprîkek. Yanî çi em ji ku da wê dest pê kin, em behs kin rexeyî tir ve tê girêdan. Midyat devereke wilo ya gerçekten heta îro Însanê wê heme di nav biratiyê de, di nav hevaltiyê de, di nav dostaniyê de. Mesela ez û Murad Usta, ez û Nazimî, ez û Xalis yanî bi piçûkê ku em pev re mezin bûna, her yekî belkî em ji welatkê hatine li wê dê em gihane hevdû em bûne midyat. Em bûne midyat. Malûm e midyat devereke wilo ya ne devereke ku tu bi xerabî hep xweşî hatiye behskirin, hep xweşî hatiye behskirin. Sond va dirûmê ku Hendek olayî çêbûn, Midyat gorevke wilo kir, belkî careke dî gorevke dî wilo nikaribê bikê, xizmeteke dî wilo bû çatîk ji kurmancê me kurdê me yê ku di nav welatê xwe de xwînî bûn, mihacir bûn li wê dê bû civiya, bû cihek. Mesela em nifûsa me texrîben ya Midyadê 110, 115 hezar e, me dît ku bû 170 hezar. Yanî wir qasî li wê dê civîn çêbû, gihanî çêbû, em gihane hev û em kêrî hev hatin. Îro jî kê şikir ji Xwedê re midyada me xweş e, xizmeta wê îro tu dimeyzênê ji riya, ji bexça. Malûm e midyada me kevne 7000 sal wextê wê derbas bûye. Bînayên me hene, dêrne me, kilîsene me hene. Texrîben 2000 salê wê hê cih hê dimênê tebî şipiyaya. Ji êvê jî wê kevntir jî hene ê ku hê me nedîtine dişuxulin, dixwazin ku ji bin axê derxin, derxine ser rûyê erdê. Midya devereke wilo ye, devereke xweş e. Em dixwazin ku her kes werê bibînê. Welatekî wilo ye eşîret hê di nav de mewcûd in. Îro tu dihesibênê dibêjina eşîrê wê dibê Delmemika. Ez şexsen baliyê Delmemika eşîretî me. Alika eşîretî dûr heye. Ev eşîr genellikle nîzîkî dewletê ne, bi dewleta xwe re ne. Tabî bayraqa xwe ne, ûlka xwe ne. Di nav wa de misilman hene, filah hene, êzîdî hene di nav va eşîra de. Bi wî şiklî welatekî me xweş e. Em dixwazin ku her kes wî jî tev de bibine mêvan ji me tev de re. Ya rast ji ber ku hem te behsa mêvanperweriyê kir, mazûvaniyeke heqeten di dema xendekan de heqeten wek bijin ji xwe li wê derê bûyer jî çênebûn. Yanî ji ber ku devereke wisa aram e ku Yanî ne hewcê hêja ye ku li wê derê şer û pevçûn çêbe. Ji ber ku her kes di kar û barê xwe de ye. Li wê derê hurmetiya însaniyet heye li wê derê em bêjin. Te behsa eşîretan kir. Te pêşî eşîreta xwe got. Eşîreta kî ji eşîretên mezin li wê derê hene? Eşîra me Delmemika eşîretî ya. Ji zemanê hê Osmanlı İmparatorluğu ve hebûna wê nakê heye. Ya mezin ew e? Ya mezin piştî wê re Alika eşîretî ya. Alika heye. Piştre piştî wê re Bek dibêjine wa rexê Ereba. Dibêjine Bekir. Bek, bektî. Bektî. Mesela bektî. Eşîret ji xeynî eşîrete bektî. Rexê ereba bektî dibi beg in. Belê belê. Yani, Mîr û beg jê re Mîr û beg dibêjine wan akê. Ew jî hene. Tabî ew zemanla di nav xwe de hebikî helandin nava de çêbûye ama di nav rexê me eşîra de çênebûye. Ez ê tişek bêjim. Belê. Niha mesela berê di nav eşîretan de te dî yanî Qîzekî nedidan qîzekî. Belê. Em bêjin wek bêjin qelen hebû. Hinek wisa feodalîteyeka di nav eşîreta de hebû. Yani em bêjin ya jî em bêjin qistasên qanûnê wisa ku hatibûn pîvandin hebûn. Hê ew maye yan êdî eşîret sist bîye? Na, ew muheqeq divê bimînî. Wexta ku ew nemînê ne wek ku mesela gelek filîm, sînema di memleketê me de di midyadê de hate çêkirin. Em ser vê gelkî sekirîn. Ez wî zeman jî berî bi deh sala, 15 sala dîsa. Min siyaset dikir, em polîtîka dikir. Di vê qoniyê de jî ki ez zaf hesas bûm. Mesela ev tişta ku niha tu dibêjî dibê fewalet feodalîta axatî û zulmîtî falan. Me me wilo dil xwest, me ji wê rica kir, me got em naxwazin sînemayê me de, di filîmê me de ev karakterê nexweş ser eşîra hûn xuya bikin, çi bê wê Gerçekten jî ew nîne. Ji ber ku tiştekî wisa jî tune. Nîne, yanî nîne. Eşîretî aîle ye. Saet xweş. Yanî xwedîtî ye. Wek got bê şîrket e, wek got bê partîk e. Ji berê de ev heye. Belê. Eva ku heye jî em şipê ne. Belê belê. Yanî em neketin, em yıkılmış nebûn. Mesela teror nekete nav me, me qebûl nekir. Ser feqîrkî xwe, ser zengînkî xwe, ser însanekî ku xwe girtiyê me bê, li cem me bê, Me ti care ser qebûl nekir. Ew eşîrtiyê kî ku di xweşiyê de jî û di nexweşiyê de jî, di mirinê de, di manê de, dawetê de, di meziyê de em pev re destek. Mesela na ji eşîra me li Stenbolê, li Îswîçre, li Ewropa, li Amerîka, li Îngîltere, li Belçîka, li Fransa îro tu dimeyizênê senator dahî, mîletwekîlî dahî ji eşîra me, ji welatê me. Tebî li Ewropa zehf in. Û xuyayîn xuyayîne jî kê metrepolît ji eşîra me hene. Yanî ji nav vê eşîrê metrepolît derketine. Mezinê fileha ku niha li Ewropa filehtiyê suryanetiyê temsîl dikin derketine. Tebî em heme hevdû nas dikin û em hevdû pev zanin. Eşîrtî tişkî wile me nîmetê wê nake gelkê. Ez ez bawer im em hinek cî behs bikin em ê vê navê programê bikin eşîreta we. Eşîret aslında gerek pro ne eşîre ama eşîr olarak ez dibêjim. Eşîr olarak gerçekten xwedîtiya însanekî ku li Hekarê, li Sêrtê, li Adiyemanê, li Şirnexê, li herema bölgeya me Kurda ev eşîrtî divê em wek ku te gotî em programkê ser wê jî hûn çêkin em dîsa werin serê zêde zêde biştexilin zêde zêde jî kê ji Tirkî re ji Tirkî qom bê ji Ewropa re vênakê bi sûnbîş kin. Hêjayê min tabî dema ku meriv behsa heremekî dike, heremeke ku bi çanda xwe mabe, bêguman bi xêra eşîretiyê maye. Vê yekê jî em baş dizanin ji ber ku mesela meriv diçe daweta cil û bergan û fîstan û rabûn û rûniştin û xwarin û evana tev xêra eşîreta maye. Aslî em bêjin çanda kurda bi saya eşîreta hatiye parastinê. Ti camêrî rast. Yanî her tim jî wek bêjin medya ya jî kesên xêrnexwaz jî Wisa nîşan didin, vê yekê jî em jî rexne dikin. Mala te ava be. Tabî cema ku meriv behsa midyadê bike, meriv behsa zîva neke, meriv behsa telkariyê neke û meriv behsa suryana jî neke elbet çênabe. Çi kekê Murad malum e tu bi hosteyê zîvayî, hosteyê telkariyê Yaw ez cara yekemîn ez tişkî wisa dibînim welleh ez bi çavê xwe jî min bawer nekir ku ev Ew çante ye belê. Ev çante we bi zîv çêkiriye maşallah bi telkariyê. Ez pêşî pes behsa tarîxa zîv bikim. Tiştî ku me ew kir heya beriya 3000 sal di nava Midyadê de zîv dihate çêkirin. Belê 2000 salê wê li ser baqir sifirê dihate çêkirin û bi hezar salî jî zîv û zêr tê çêkirin. Gelekî di nava dinyayê de ê yekî ye. Ez dibêjim têlkarî zat ji xwe li Midyadê tê çêkirin. Ev vê çanteyê li dinyayê tu derî nikare zîv ne bi çêkin û ne bi dest e jî. Ev hunera kî ye? Hunera heqeten hunera Suryaniya ye yan? Belê ez vê bêjim Suryanî çêdikirin heya beriya sih sal e ji bi sih sal bi vir de jî ê hevalê me yê misilman jî ê hene ku çêdikin. Ez vê dibêjim hosta ê ku tiştê ji hostayê xwe bielimê û bi wêna dewam bike ew ne hosta ye ji bo me. Her hostayekî ku werê lazim e ji cem xwe jî tiştekî çêkê eserekî çêkê ku navê wî bê Tabî ev na gone bê ew ji cem min ne hosta ye. Ez en heta niha belkî 50 modelî min bi xwe min bi destê xwe çêkiriye û tasarima wa jî ê min e. Ez çê dikim. Hosteyê wisa rehet e meriv çêke. Yanî wisa ana li ber min e ez wisa dirînim ez dibêjim herhalde rehet e yanî. Yanî ez vê Wext bêjim. û dem çiqas jê re lazim e kesek bibe Ev însanê ku hoste bixwaze yanî em tam bêjin. bielimê zatên ji goş piçûkayî dest pê neke, piştî ku mezin bibe ku bielimê jî destê wî giran çê dibe, nikare bi sivik destê wî destê wî sivik nabe. Belê dielimê ew na her kes dikare bielimê, însanê îrada wî, sebra wî nebê vî îşî nikare bike. Gelekî jê re sebr lazim e. Heqeten. Çavê yekî têşênê, pişta yekî jî têşênê. Ema sebir heye. Divê miho aşiqê vî îşê xwe bê. Ku miho ne aşiq bê nikarê bikê. Her derî zîv heye feqet em rih didine zîv. Em li Midyadê zîv bi rih weke ku çawa Ez dibêjim Xwedê Teala rih daye însan ji axê rih berdaye ser, em jî em vê bawer dikin, em rih didine zîvê xwe. Yaw ev rihberdana zîvê jî te basa rih kir, heqeten her hebeke şeklekê wê, şemaleka wê, sekneka wê heye. Ez bawer im kesên ku di vêna jî hêl dibijêrin. Dema osteyekî me jî hebû, osteyekî ku ew ka çêdikir, şikala çêdikir, osteyekî me hebû, li mehella me hebû, dema ku çêdikir Dua dikir. Yekî axtiyar bû. Os kevre van şikalê kevin çêdikir. Digot nizam ew vî vê şikalê ê bive nesîbê kî. Digot îşallah digot vî kesê ku vê şikalê têxe piyê xwe biçe ciyê baş. Ciyê xirab de neçe. Ca duayeke wisa dikir. Ez bawer im her hebek jî çîrokeke hîkayeyeke wê heye elbet heye. Ez dixwazim hîkayeya te jî hîn bibim. Malûm e te ji bavê xwe hîn bûy yan? Na, ez li ber destê usta elimî me. Yanî bavê te vî vî saetê nedikir? Na. Bavê min ne vî sinetê dikir ema bavê min got ez dixwazim tu vê sinetê bielimê. Ana berê wextê ez ew dikim 42 atolye li Midyadê hebûn ana yek di do mane. Allah Allah. Bê pitir nemane. Ji ber ku ez bawer dikim hostayê me yê berê vê sinetê nedane naskirin di nava dinyayê de. Ev miheqeq eva va jî heye. Belê Ez bi xwe min heyata xwe ji bo vî îşî daye. Ez ê înşallah bi qeweta û ê hevalên we û bi yê Midyadê jî niha arîkariya min dikin. Ez bawer dikim ez ê vê dinyayê bidime naskirin û vî îşî ez nahêlim ku xilas bibe bi heylê Xwedê. Ev jî niha di nava Yüksekokul ya Unîversîte Baxliyê, Unîversîte me ye. Mardin Artuklu Üniversitesi em ê di nava Midyadê çar sala ev niha bölima zîv vebûye. Ez jî li wir mamosteyê wêr im û ez va dielimênim. Ez gelekî bi vî îşî heqeten ji bo yî özellikle midûrê me Tarık Demir gelekî emeka wî bûye. Ez gelekî ji vir spas dikim ji wê re û rektorê me Ahmet Ağarakça jî gelekî önemê didê vî îşî û ez bawer dikim em ê pev re û bi saya we jî ê hûn We bakiriye me em ên bidin naskirin di nava dinyayê hemû de. Hey mala tav. Ev îsal vebû mamoste? Ev çar sal e. Çar sal e vebûye. Na na mekteba çar sal e. Belê. Ev çar sal e ji vebûye. Belê. Çar sal e vebûye. Murad Usta piştegalîya Kekê Hiseyîn ji Tarik Xoca re teşekkür kir. Gerçekten Tarik Xoca ez guman dikim hûn hevdû nas dikin. Ji memleketê me ye Kerboran e. Yani hêla Midyadê hêla Midyadê. Însankî gerçekten aktîf a. Me ji wî re teşekkür kir, ji belediya me re jî. Çunku îlk çalışmeyê vê îşî ji bonî ku bibê mekteba, bibê eğitim û resmî bibê yanî dîploma wê werê standin, öğrenciyê wê çê bibin, girîşima wê nake berî pênc sala wexta ku nû em seçilmîş bûn yerel seçimê min û Tarık Usta, Tarık Xoca me dest pê kir. Belediye Başkaniyê me Şêx Musa Nasrullah Hebikî ya got falan min got ê çêbê. Cihekî me hebû pêşî malûm e pêşî cihê wê nebû. Cihekî me hebû me çêkiribû min got zê dime te. Başkan jî kê li iznê bû min bêyî wî îmze jî kir û min da Tarık Hoca. Tarık Hoca got ev tiştekî got got me bi dizî çêkir. Me pevra alîkarî kir me cih da we. Dûvre me Murad Usta îkna kir bi zorê me anî me xista Me elmê wir bin binya unîversîteyê û dest pê kir gerçekten jî kê îro sadece em karin saetkê behsa wî wextî bikin tiştekî önem arz etmişti. Yani ji bo nî ku ev sineet ev rihdana ku Murad Usta didê zîv ku xilas nebê di welatê me de. Yani sadece tu vê tenê bêjê di welat welatekî halo dikarê tişî tişî jê re bêjê. Ca meraq çawa ye? Meraq çawa ye? Mesela kesên ku ana mesela xwendevan çiqas. Wê bêhtir e însanê ku ji derve tên vê carê dizanin telkarî û a makînê jev bibijêrin. A berê nizanîbûn. Em patent jî me em lê didin 950 eyar çêdikin. Ê me 950 eyar e. Di dinyayê de ji xeynî midyadê 950 eyar ê ku bişuxilê nîna 925 û 900 eyar e di dinyayê de ê ku tê şuxilandin. Ê me 950 eyar e. Ez jî gelekî spas dikim ji bo Mehmet Bey. Ez vê jî bêjim û ez ê spaskinik dî jî bidim Kemal Newrozoglû berî Cumhurbaşkanî Genel Sekreterê ê. Necdet Sezer bû. Ew jî Midyadî ye. Ew vê jî bi bi ew ê ku xiste binya unîversîte çalişmekî wî jî gelekî kiriye. Ez spas dikim ji wî jî ji bo ji vir. Û ez gelekî spas dikim ji bo yî Qaymeqamê me yê Midyadê Huseyîn Tekîn ev festîvalêk Sanat ve Kultur Festîvalî bil bi zêde telkarî wê ji bo yî bidê naskirin di nava dinyayê de ev ev jî vekiriye sinetê Midyadê hemû a ne bi bes telkarî hemû a ez gelekî spas dikim ji wî bo yî wîna jî bi saye wan. Ez tirsiyam min got belkî tu Dedî edetekî me Kurda heye dema ku meriv silav yekî dike û meriv dibêje û dibêje û dibêje min got tu çûyî. Silava ji temaşevanê xwe hemû re jî dibêjin. Ji bo yî temaşe giho temaşa me dikê hemû silav û hurmetê xwe ji wan re dibêjin. Mereqa me mereqa me kekê Huseyîn dîsa ez iştixilîm di gêncbûna min de heta di emrê min deh sal 15 sal hebû ez dahî şixulî me tê de. Yani meraka min çê bûye. Di telkariyê de yani. Tabii di telkariyê de. Tu jî nîv hosteyî yani. Ya na na tam nebûme hoste pêşî tu çi dalimê? Pêşî tu qirme dalimê têlê got tu bişkênî. Yani tu guroberkî. Yani di nava vir de ev çîçekê got tu dibînê tane tane yeko yeko çê dibin. Yeko yeko. Mamoste te haniye be li gel xwe? Tê çê çi tê çê bikî? Belê çêkim ez ê pêşî bêjim. Ka tu xwe hazir tu xwe hazir ke. Zîv bi vî şikilî ji me re tê. Ev çi ye? Ev zîv e. Xam made zîv e. Em dihelînin vêna pêşî hali bi vî şikilî em dixine yanî weke bist û em dikişênin makînê heya deverkê bi em zirav dikin hêdî hêdî û zirav dibe heta 24 mîqrona. 24 mîqron weke qalinbûna mûyê însanî hema pitir qalintir Ew îna piçê qalintir e. Ev qalintir e. Hê jî hê ziravdir dibe û halo zirav dibe heya bi vî Şiklî zirav. Ew naşikê? No, zîv nerm e. Ve zîvê xas bê wextê ku tu çêkê te yanî qatqî nediyê, qatqî neyxê nav de, zîv naşikê. Zîv nerm e. Gelekî jî nerm e. Tu çiqa jî çêkê naşikê. Ji ber wê wextê ku zîv tu qatqî bêxê zaten ew hişk dibe û zû dişikê. Û xira jî dibe. Mamoste Mekan te got pêşî meriv wan ew ka çê dike? Pêşiya qirma. Pêşiya qirma meriv hîn dibe. Bêje tu tane tane çê dikê. Hebo hebo ye. Destê te wulqa sînaske weke ku pêşî Murad Usta got, di zarokbûnê de destê yekî malûm e siviktirîn jî nermtir e zû telimê. Bêje malûm ez elimîm wextkî zelimîm li cem Yaqûb Usta Xwedê jê razî bê misilava ji wî rê jî dişênin hostakî sebirlî bû. Heta em xera dikir jî carna dey nedikir. Ev Tene tene îşlenmiş dibin kekê Huseyîn nava wê ev heme xam çê çê dikê ti hemikî bi têlê zirav girê didê ti agir didiyê û ti avê didiyê agir didiyê vî şiklî qalbê wê uluşmiş dibê. Malum ez negihame vê qasê ama yanî va qirma ev îşlemê vê nava va min çê dikirin ji hostayê xwe re hostayê me Qaynax daye, av daye, agir daye, oluşturmuş dikir, Mamosta çê tu dikir. dikarî nîşan bidî ji ber ku kamera ji tam destê te nêzîk dibîne evî Belê. ciyê ku ku bi te behsa hûrkirinê kir wek bijin lîsanseka bilind yanî yüksek lîsans lê Belê. lazim e ku meriv xwe bigihîne vê yekê. Tabî. Yüksek Yani tu lisans xwe li negandî, ber te xwe negandî. Min ne ez negihamê. Lîseya Ez orta, negihamê. lîseya û diketî Erê, unîversîteyê jî Çi ez caran belê. ku ez bînim tê bîra me û tê gotin dilê min de. Evna heqeten însan lazim e sebra wî hebe û ê ku Bêjî ez ê tam bielimim lazim e çar sal pênc salê xwe bidî vî îşî. Ku çar pênc salê xwe nedî vî îşî vî îşî naelimê. Ji ji seda yanî îro ez bêjim bi salek ez ê bêjim ez ê tişta bielimim tê belkî ji seda 20 sihê bê tê bielimê. Tu nikarî bigê sede sed. Zaten sede sede wê nîn. Nîne. Çunkî ez xwe ez bêjim ku ez bikevime sinawê bi vî îşî ez çêkim ez sed nadime xwe. Çima Muheqeq însan sen'et her tişt ku mo tam lê bigerê xetakê wê heye wê kêmasîke wê heye ji ber wê lazim e her dem nebêjê miho bêjê ez ji 100% hosta me. Mamoste tu dewam bike tu ewka xwe çê bike em ê di nav ewkê de hêdî demê sal destê te binêrin. Osteyekî me du jî li vê derê heye. Tabî ev oste karê vê osteyê jî heqeten zehmet e ez bêjim. Oste Nazmî. Kekê Nazmî tabî Em behsa zîvê dikin ji ber ku zîv hûr e. Divê meriv zêdetir xwe serê hûr û pûr bike. Divê meriv zêdetir xwe serê hesas bike. Hunera zîvîtiyê jî piçûk dertê. Yanî mesela li ber destê meriva ye, dikeve nava lapê meriva. Lê ostetiya te bi çavê xwe divê meriv serê xwe bilind ke û meriv li esmana binêre. Ji ber ku ostetiya te ya kevir e. Ca ev behsa em behsa çê kevir jî bikin, ostetiyê jî bikin. Di nav vê heyama dawî de em bêjin va salek du sal e behs kirin gotin osteya osteyê kevirên yê Midyadê kêm bûne. Osteyê kevira digerin. Kêm bûn. Li vê mesela we de jî ev heye ne wisa ke. Eynî wilo ye ew mesele jî rast e kêm bûn. Hema halê hazir me hostayî me zêde kirin. Ê neqşa, ê ew kê bi öğrenciyê me yî nû me timam em gelek Û pê va çûn yanî. Erê ji bo yî neqşê wa, ji bo yî ev sinet winda nebê. Ev kevirê qatorî di timamê dinyayê de ji midyadê ewktir nîna. Te te got navê wê çi ye? Qatorî. Qatolî. Midyadê jî ajin Qatorî taşî. Qatorî. Qatorî. Qatorî taşî di midyadê de xas li midyadê heye. Belê. Başqa li tu welata nîna. Di neqaba du sala de rengê xwe xweş dike, sohr dike. Mesela pêşî wisa ye. Pêşî spî ye, sor e, hafîf qarişiq e. Pay de got sal ser ve derbas û hemû dikeve rengkî. Desenê wî hemû tu dibê qey tek reng te ew kiriya. Belê. Hostayiya wî zor e. Ama tiştkî wilo tu rih diyê de kevir e. Di çiyê de kevir e. Ama got ha tu rih dayê de tu ji meyzana wî têr nabê. Hizûrê dê yekî. Timamê wênakê yanî kevir yek nebê kevir e. Önemli olan ku yek önemê bidiyê de. Mesela Kekê Nazmî, te dî niha hinek kevir hene zivistanê hênik in, yanî germ in, wisa biçe germ in. Havînê jî mesela hînik û wisa meriv tê rehet dibe. Ev ji van e? Ev eynî ew kevir e. A havînî hînika bikeviyê de weke buzdolabiyê ya. Ama çêla Germ e. Eynî wê germê mihafiza dike. Mesela mala te anaha a ku tu li Midyadê dijî ji van kevra ye? Ji va kevra ye. A. Çawa mesela ji bo sihetê û tenduristiyê çawa ye? Zehf xweş e. Yanî hem havîna hînik e hem çêla germ e. Ev desenê ku hûn serê çê dikin mesela li pişt te jî mesela ew keke li vê derê hevalê me jî didin. Em kevir kevir. Desenê xas desenên yên wê wê derkêne hûn çê dikin li ser kevira? Ê wir ê xasê wir jî hene û ê ku em me pêşî ketine em çê dikin. Ew degîş dibe li gor. Zêdetir çi desenê kevin hene? Mesela em bêjin tirî ne yan. Tirî heye, lale heye. Lale heye. Gunêş heye. Yanî şeklê tavê. Ondan sonra Gelek çeşîtê wê hene. Belê. Tawus qûşî heye. Ondan sonra camî heye. Yanî ev temam şekil degîş dibin. Li gorî şablona, li gorî devera kemerê me hene. Li gorî wanakê em neqşê wanakê lale ne. Ondan sonra burma ne. Kekê Nazmî ez ê tiştek. Hemî jî Huseyîn bi vê ev vê neqiş dibê bi vî devî. Kekê Nazmî. Ev navê wî Taqtûqa ye, ev jî. Murcê me ya. Kekê Nazmî, niha mesela di ser ekranê jî heye, xanim ez dibînim ku li qursa zêdetir in. Erê. Te dî min ê aslida ji kekê Murat re jî vê nav gotina, Usta Murat re. Yanî vî karê te dî mesela xanim hesas in, yanî nazik in. Tiştên wisa naziktirî Layiqê aslında xaniman e lê ez dibînim ku deheb zilam vî karê girtine. Yanî xanim di vî ewkê de li paş in yan yan û nahêlin xanim bikeve vî karê. Ew derketin. Berê nebûn. Ana nû destpêkirine hê nebûne hostan. Ez bawer dikim piştî çend sala ew ê bên wê grewa me bistînin wê di berdewama ew bikin. Ez bawer dikim. Yanî ev ya di karê hem ê zîv de hem jî ê kevir de ne wisa? Eynî ê kevir de jî. Yanî zîrek in ne wisa xanim yanî. Destê wan ji sivik e ez bawer im. Û baxlê îşê xwe ne. Saet xweş. Pîrekê me wilo ne. Mala te ava. Birakê min Xalis jî li vê derê. Tabî Xalis jî rojnamevanek e, rojnamegerek e. Nav zikak û kolana bi em bêjin boz boz digerî tê Xalis. Bi çavê te Midyat çawa ye? Ji ber ku tu jî lawkekê li wê derkê. Em di serî de bêjin Xalis jî ezeb e ha. Yani Xalis ja dîtina te çawa ye Midyat bi çavê rojnamevanekî tu çawa dibînî Midyadê? Belê bi rastî weke ku tê zanîn rojnamegerî yanî weke hunereke zehmet e zor e yek bi zorê bi kar tîne lê belê li Midyadê vî îşî yek bi kêf dike. Tu çê deverekê hevalekî te yê Suryanî li liqayê te tê di xebera wî nûça wî dinivîsê. Çê deverekî dî yekî misliman tu dibînê tu nûça wî dinivîsê. Çê yekî dî seyîd derdikevin. Çê yekî dî êzîdî derdikevin. Yanî ji ber wê wexta ku yek karê xwe têne ceh bêhtir kêfa yekî tê. Ê em digerihên li gundê Midyadê, li navça wê, li. Ê dîrokê wê weke bê avayiyê wê, dêrê wê, mizgeftê wê em digerin, bêhtir karê me xweş dibe. Yanî wek ku bê tu li vê karê li Stenbolê an tu li paytext bike li Enqera bike piçikê te zehmetiyê bên lê wexta ku tu li Midyadê dikê bêhtir kêfayekî tê belkî ji nûçeyan jî hûn dibînin. Her nûçekê wexta ku em diçin em dinivîsin weke ku ji nûka em hatine dinyayê. Yanî wil qasî kêfa me ji nûçeyê me re tê xwe da ku em dinivîsin. Ji ber wilo jî em dêhama ka çima nûçeyê me derkevin an dernakevin. Ji bêjî em bi rastî em li ser sekinin. Tişkî dî jî heye Wexta ku yek difikirê ev avayî an zîv an hunerê dî li heremê wexta ku hene yek dimêzênê însan ji temamê dinyayê tên ku vanakê bibînin. Lê belê wexta ku em li wir bin em qîmetê va tişta nizanin ev kêmayîke me ye. Ji ber wilo em spas dikin ji bona TRT Kurdî û ji bona bernama we ji bona ku we ev pêşkêşî ev firsat da hem hevalê me û hem midyadê. Niha ki hemû tê danasîn û ji bo na midyadê jî behwer dikim wê ji pêşeroja wê de wê gelk turîst ji ber ku vê temaşe bikin wê dîsê ên. Midyad zehf xweş e yanî di wî hawayî ve. Xalis te behs kir te got turîst ji derveyê derveyê welêt têne tên midyadê ê me jî Em çavê xwe digirin gotineke pêşiyeke te bîra min, dibêjim mesela giyaya hewşê te'l e. Ca ez bawer im tam di vir de derbas dibe vê yekê. Yanî ev dewlemendiyeke ku em behsa pir çandî û pir olî dikin, em ber me ye em naçin nabînin, welatên xerîb ê Xerîbistanê tên û digerin û vê kêfxweşiyê, vê dewlemendiyê, vê zengîniyê, vê xweşbîniyê bi çavê serê xwe dibînin. Kesekî ku îmkan û derfeta wî aniha hebe, Bira yekser here Midyadê, serîkî li wan de re bixe, tune be jî bira fersendekî çêbike. Deka kerem ke. Baxçekî ye zanî wê her tişt şiklê wî gulê hene Midyad weke baxçekî her reng û gulê wê hene ez bawer dikim çi qat herê bigerê aciz nabe şikl û rengê wê ferqlî hene ji ber wê ez dixwazim însan hemû her werin Midyadê bibînin cihê xwe de bibînin. Kêkê Murad ez ê tişekî car ji te bipirsim. Kerem ke. Ti osteyê Telkariyê yê zîvê. Belê. Bi çavê te dîtina te dîmeneke, berhemek ya jî em bêjin xêniyek ya jî em bêjin kenîseyek, derek li Midyadê hêjayê ostetiyê, sinetê ye divê meriv wê derê vîne. Ku derê ew der li Midyadê? Derek heye nizanim. Gelek jî hene, ne yek tenê. Mesela mînak? Mînak Dêr Emer heye, Mor Gabriel, Dêr Mor, Mor Gabriel heye. Di camiya Cewad Paşayê Midyadê heye. Îro xanîn hene bawer ket herê Beyaz Saraya Amerîka jî newrê. Allah Allah. Dibibînî, lazim e dibibînî. Ya özellikle di Midyadê de ku em dilxwaz dikin pêşî jî em te dawet dikin û hevalê te tev de dawet dikin bibine mêhvan em we bigerên em bi xwe we bigerênin. Kêfa min tê jî ku özellikle mêhvan ne wilo tên ez bi xwe we wadigerînim. Ji Dêremerê pêştir ji sifir 22 yanî 22 dest pê kiriya Dêra me Haxê mesela em Haxê. Haxê Meryem Ana Kilîsesî mesela dih jî kêm ser ştexilîn Meryem Ana wexta ku ji Qudsê tê derbasî Îzmîrê dibe li wir disekinê. Wî zemanî hê Filehtî çê nebûya nû dest pê kiriya. Suryanîtî çênebûya li wir dimênê, li wê dê pûtperest yanî evê ku tapmîşî rojê dibin. Wela ew welat berê wilo bû. Ê ku dibê Şêx Şems tapmîşî wê dibin. Yanî Îzîdî yanî. Yanî Îzîdî a. Ema hema yanî ew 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 qewîm. Ji wir dest pê dike. Xuda got hatî tu dibê Midyat ne Midyat tenê ya. Îro Wek ku te gotî ji Îsvîçre mesela berî du roj sê roja mêvanê me hebûn grûbek hebû. Metropolîtê wir mezinê filhê Îsvîçre ew bi xwe hatibû. Ekîb xwe re anîbû, grûb xwe re anîbû hatibû Benjamîn. Gerçekten jî kê ev heye seh salî çûye hê zarok çûye ew dahî hat li memleketê xwe heyran ma. Yanî ku çima vî qasî ez nehatima. Em sê çar roja pev re man dostekî hazir a zêde nakê. Benjamîn Xwedê jê re dibî ji vir jî kêm silavê xwe jê re dişînin heta Îswîçre. Em pev re man. Ew dahî heyran maye metropolîtekî ku ji wî welatî heyran maye ji xeynî Midyadê Hesenkîf heye. Yanî Hesenkîf jî berê baliyê Midyadê bû. Malûm e îl ku bû Batman vêca baliyê Batmanê ye. Heme Midyadê ve ye zaten. Yanî ku tu di Tirkî de yaşamiş bi emrekî bikê divê tu di wî emrê xwe de muheqeq werê Hesenkêf bibînî. Çunke Hesenkêf binê wê avê de mênê. Û ew wê bê xeyal ji geçmişa me re wê bê xeyalek, wê ê gotinek. Saet xweş. Hêje em tabî bi çavê we dema ku meriv behsa Midyadê dike, bi çavê kesekî ku Midyadî be hinek tişta dibîne. Ca kesekî ku li derveyê Midyadê be ka ew Midyadê çawa dibîne? Me jî vê meraq kir. Me ji gel pirsî. Me got ka gelo kesên ku li derveyê Midyadê ne Ka dizanin Midyat bi girêdayê kîja bajarê me yê pêşî ye pirsa me ev e. Ya dua me got Midyat bi çiyê xwe nav û deng e? Bê ka gelê herêmê di derheqê Midyatê de çi gotine? Bi çavê xerîba em Midyatê nas bikin, di roja mêrvê derê behsa tiştên taybet bikin di derheqê Midyatê de. Midyat girêdayê kîj bajarê ye? Çi û navdar e? Çi û meşhûr e? Midyat li girêdayê Mêrdînê ye. Ahî wan yê kevn yê tarîhî gelê meşhûr e. Midyat girêdayê Mêrdîn e. Tarîhî eserlê wê navdar in, camiyê wê, xaniyê wê. Midyat girêdayê Mêrdîn e. Xaniyê wê yê kevn, cihê tarîhî gelê zaf in, gelê xweş in. Midyat girêdayê Mardînê ye. Tarîhê eserê wê, malê wê yanî erdek qedîm e. Midyat bi tiriyê xwe yê mezrone, bi dimsa xwe, bi pelûla xwe. Mêrdîna rengîn bi dimsa xwe, bi bastîqa xwe, bi helîla xwe, bi kizwanê xwe, bi kevir û neqşê kevira de tarîha xwe meşhûr e. Midyat bi Mêrdîn, bajarê me yê Mêrdînê bi girêdayî ye. Bi kultura xwe navdar e, bi bajarkî qedîm kevn navdar e, bi eserê xwe yî bajarvanî navdar e. Em ji Midyatê kêfxweş in. Midyat bajarê me jî li derve naskirin dide. Li ser navê tarîhî eserê berê Li bajarkî kevn e. Li ser navê bi karkir e, karkirê wê çî kir? Midyat Mardînê bi girêdayî. Walla ez nizanim. Ez nizanim walla. Em çaye ana zû de neçûme îsa pênc şeş sal heft sal neçûme. Midyat bi Mêrdînê ve girêdayî. Malê wê kevn hene. Di cîkî kevnar e, pir kevnar e yanî. Midyat Mêrdînê ve girêdayî ye. Şeraba xwe bi tiştê bi deverê kevn. Baxlê Mêrdînê. Midyat petêxê wî, tiriyê wî ew meşhûr e. Midyat Mêrdînê ye, bajarê qeza me ya Mêrdînê ye. Wala Midyat got, te got Midyat, tirhê Midyatê tê bîra insana. Tirhê wê û petîxê wê û ecûrê wê meşhûr in. Midyat girêdana bajarê Mêrdînê be. Serê ewil de bi mozaîka xwe yê dîn û kultur û seqafiyê de meşhûr e. Heqeten însanê me yê mesîhî li wir in. Ya di doa Midyat bi zîv ve meşhûr e. Midyat bi hewa xwe yê ciyê bilind ve meşhûr e. Tiriyê Mezrone heta dora Kercosê jî meşhûr e. Midyat baxliyê Merdînê ye. Gumîşê xwe meşhûr e. Midyat baxliyê Mêrdînê ye. Petêxe xwe meşhûr e. Petêxe xwe. Midyat baxliyê Mêrdînê ye. Petêxe xwe meşhûr e. Tariyê xwe meşhûr e. Midyat baxliyê Mêrdînê ye. Petîxê xwe, kevirê xwe, zîvê xwe meşhûr e. Midyat baxliyê Mêrdînê ye. Petîxê xwe meşhûr e. Midyatê girêdanê welatê me yê Mêrdînê ye. Bi kevira va xanîwanî got bi kevira. Hatine lê kirin wana zaf meşhûr in. Midyadê girêdayî Mardînê ye. Pir kevn e. Tarîha wê meşhûr e. Kevirê Midyadê meşhûr e. Midyadê balê Mardînê ye. Tiriyê we meşhûn e, petîxê we meşhûn e Midyadê. Midyat baxliyê Mardînê ye. Gümüş işlemeciliyê wê zaf meşhûr e. Dengê ezan û çanê nav hev de ye. Dînî hoşgörî zehf e wê dê. Însanê wê. Saygilî ne ji hev re û cihek xweş e, memleketek xweş e Midyat. Baxlî Mêrdînê ye, dimsa wê meşhûr e, mewîjê wê meşhûr e, leblebiyê wê meşhûr e. Midyat baxliyê Mardînê ye. Basîqa we, qawinê Midyatê, tirhê Mardînê meşhûr e. Midyat baxlî Mardînê ye, tiriyê wê meşhûr e, qawinê wê meşhûr in. Dimsayê meşhûr e. A însanê wê çeşîd her çeşîd însan tê de hene. Midyat balê Mardînî ya, cûrê wê meşhûr in, petîxê wê, tirhê wê, dimsa wê. Ferqlê dîn jî min li wê de hene, mesela Suryanî li wê de hene, Deyrul Umûra li wê derê ye turîstîk olarak. Û qetikê wî meşhûr in, wî de bastîqê wî ji dimsê çêdibe. Midyat li bajarê Mêrdîn dimîne. Gümüşê xwe navdar e. Bi nandaniya xwe, bi comerdiya xwe, bi tarîhiya xwe navdar e. Midyat Baxliyê bajarê me yê Mêrdînê ye. Kevirê xwe, malê xwe, bi tariya xwe. Midyat Baxlê bajarê me Mardînê ye. Bi xwe çûyî? Ez çûm geriyam gelek cîkî xweş e. Bi malê xwe, bi kevirê xwe meşhûr e. Bajarê me yê Mardînê ye, bajarekî xweş e. Bi kevirê xwe, bi tariyê xwe navdar e. Midyat bajarê me yê Mardînê ê Baxliyê wir e, qeza wir e. Bajarek şûnek pir xweş e. Şûnek pir cûmer e. Ez çûme min wira dîye jî. Belê temaşevanên hêja ca di vê beşê de malûm e me ji gel pirsî petêxûn û tirîne û xwarin û vexwarine hinek behsa yanî gelek kes behsa zîvê kirin. Tabî zîv heqeten muhîm e telkarî muhîm û girîng e li midyada me ye telkarî te eslê eslê wê jî ji midyadê ye kesekî ku biçe telkarî bistîne jî divê here li ciyê wê bistîne Dema ku çû Telkarî stand ew ê berê xwe bide Dêr, Dêra Mor Gabriel, ew ê berê xwe bide deverên dîrokî, tabî ew ê berê xwe bide birçî jî ve ku gelek kes mesaj şandine, me nav veterê de me hinek mesaja xwende ku gelek kes niha dibêjin em herin Midyadê em ê çi bivexwin wê de tiştekî ku em bixwin îllakî divê em bixwin çi ew? Li cem me mesela li Midyadê dibe Haşim û Haştama wê, mesela Haştameke zehf ünlü ya. Ji bajarê dûr ji Ewropa dahî têne xwarina wê. Belê. Kutilkê me, kutilkê me yêrlî di restoranta geleka de ew pêşketîna. Qabûrga dolmasî yanî qabûrga dolmasî ya Bêçûlê ya Mêrdînê ya Diyarbekirê heye ya Midyadê jî kê ünlî ya. Ya me jî özellikle êgo em mêvandariya me merive ji me pirsiya yanî pêşî jî kê Yê özellikle me Midyadê misaferperwertî ye. Yanî ne em ne hewce em bêjin dinya jî vê zanê teşt yê me yî. Muheqeq em wa dawet dikin. Teşt. Êgo teşt yê me yî. Em xwe me geliştirmîş kiriye. Vêca malûm weke bê çilo hostayê me ev zîv geliştirmîş kirina. Ê me yê kevira ev kevir özellikê wê gelişmîş bûne, zêde bû kirina. Me jî kê mêvandariya xwe zêde kiriya. Teştiyê me yê. Hêjayê min vê teştiyê me yê, vê xwarina teştê. Miheqeq. Li restoranta heye? Li restorantna heya. Yan li malê tenê heye? Li ê me özellikle wexta ku mêvanê me genellikle tên em teştiyê me yê ji wa re îkram dikin û mêvanê me bi wê teştiyê me yê jî kê me nas dikin. Malûm e di vê arayê de jî kê Kekê Hiseyîn festîvalke me heya nêzîk Ekîmê. Belê. Duwazdehê wê, sêzdehê wê, çardehê wê em we jî û mêvanê Ewropa jî, Midyadê Stenbolê jî, Îzmîrê jî bi araceliga TRT Kurdî em dawet dikin. Em dixwazin werin bibînin. Çunku gelek mêvanê me sual ne wilo jî kirina. Ma em karin werin bigirin. Tabî kî kêdîkayê din jî min behs kir. Ji meznê filhê Ewropa li Îswêçê Benjamîn piştî seh salê 25 sala vegeraya hatiye mêvanî midyada xwe geraya ji rexê guvenlikê ve sonsuz rehetî heya ji rexê gerê ve sonsuz rehetî esnafê me jî di vê qoniyê de duyarlîna mêvankî got tê wir ew bi xwe sahîb çiqmîş dibin mesela gelek mêvan got tên cih di otêla de nebe em bi xwe wa mêvan dikin em wa bi cih dikin li cem me dimênin. Ji ber vê yeka anakê vê aracılıgê em sunmiş dikin me sabûna me, kevirê me, zîvê me. Ev sabûna kizwanê, sabûna kizwanê. Ez bawer im sabûneke heqeten hêja ye, sabûneke heqeten hêja ye ku meriv here wê derê bikire. Li vê derê sê qalib jî hene. Belê. Ev ji kizwanê çêdibe. Belê. Sabûna kizwanê jî ji bo Por neweşandinê em bêjin yanî ji bo por baş e, ji bo kepekê baş e. Ji bonî laş jî zeqenc e. Ji bonî laş jî kê yanî gelek mesela niha li rexê batiyê rexê nav tirka qirêma xwe din ema ev qirêm e jî yanî ji bonî vücûd jî qirêm e. Hêjê min tevî xwe tê ku xwarin be eleqeya gel jî zêdetir dikişîne. Belê bastîq, bastîqa midyadê. Xwe tê ku min û Xalis me bi hevdu re xeber da, Xalis te got hê dem ne dema ewkê ye benî ye ne wisa? Me çêkir. Me got divê were, divê were jî kekê Hesên re. Ey mala wa va be dest xweş. Li vê derê. Hûn jê re dibêjin çê vêna? Ev bastîq e. Bastêq. Ev bastîq e ser cila, ser cilê tu vala dikê, tenik dikê. Yanî dibê weke pelê çixarê. Meşrûr çi? Ev çi ye gidî? Ji tirhê mezrûna çê dibe. Ev jî dibê. Bise bise min kişand min kişand. Dibêjine vê jî dibê benî. Sucûq yanî cewîzli sucûq benî ya. Ev tek qat ji gwîza û ji ava dimsê şîrîn çê dibe. Ev dema wê ye niha? Dema wê ye niha tam kîm kîma wê ye. Belê belê mala. Bes ostatiya me ne bi va zîva bi kevira ê midyadê ez bawer dikim ê midyadê eva şêr jî hemû dizanin bikin ez bi xwe va çê dikim ê mala xwe ji bo xwe ez va çê dikim. Tu çê dikî? Belê ez çê dikim. Ay maşallah. Her kes kî ji mala xwe re Ez ji mala xwe re hemû ev ostatiya me ne bi yanî bi dev cihekî tenê ye. Ey maşallah. Keke Murat tabi gelek kesên li derveyî welat li Ewropayê li me temaşe dikin mesajê şandine em silavê xwe ji vê derê ji wan re bişînin. Evî karê ew kê da te dest bi tiştekî jî kiribû heta çi astê nizanim ew? Belê her tiştî nikarim li vir çêkim ana qeynaq falan em nikarin tüp falan me nekariye bi xwe re em bênin diyarê. Ji ber wê çend tiştin em çêdikin ê ez ê bêjim Çerçewa wan e, ev na piştî ku tên çêkirin têne tewandin. Tê wê bikî çê? Tê wê bikî qolye? Mesela ez ê vê bi guhar çêdibê, gustîk çêdibê, qolye çêdibê. Ji va tişta vê cep tabî berhev yanî ne bi yek ji va na mesela ez kemer ev kemera me jî piçkî çiçekê vê mestir in. Mesela bi yê ev her her ev kemer nêzîka 680 parçe başqa başqa em tê çêkirin. Kêkê min ez dixwazim ez vê jî hîn bibim. Mesela kesekî ku vana dide ber xwe li midyadê. Belê. Di dawete de nîşan didin. Mesela xanim. Belê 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 daweta de. Mesela ama ew ke yani edet e yani. Daweta li derna herê toplantî ke bê, tiştin hebin, berevî ke bê, civanî ke bê didin pîrekê me va tişta hejê dikin. Mesela ez çi zanim berê qelen hebû digotin girka nizanim kembera zîv be tiştê wisa hebû. Belê belê hebû. Maye ew? Ne weke berê ema Di nava hê jî Suryana heye. de heye? Di nava Suryana de? Di nava me Suryaniya de yanî qelan zaten nîne. Nîne ji xwe yanî. Nîne ew qelan nîne ji binî. Yanî îlla dibêje divê hunereka te sinetekî lawkê me hebe ya jî. Tabî ê go însanê go herê bixwazê divê sinetekê di destê wî de hebe yanî go sinet nebe dibê na qolay qolay keç nadin. Çê nabe yanî. Yanî. Ê ê ê. Erê. Saet xweş. Ya te xweş. Te tu dewam bike Ez hêje. bi de ji bê xwarina Suryaniya dobo dibêjinê ev jî ji rohnê Kahran çêdibe ew jî tiştekî gelkî dêgişike xweş e. Ê ku bixwaze dibê hema li di sê loqanteyê me çêdibin dobo çêdibin. Dobo jî. Dobo. Dobo dibêjin. Xwarina Suryaniya ye. Suryaniya ye xwarina Suryaniya ye. Ez bê jî tewsiye tewsiye dikim ê ku tên ber bi ceribên vê jî. Tabî dema ku meriv behsa Suryana dike wek bêjin qewmekî gelekî heqeten qedîm e yan bêjin û kêm jî mane em bêjin. Li wê derê mesela şerab jî, şeraba Suryaniyan jî heqeten nav û deng e. Kesê ku li Ewropayê ne meraq bikin li wê derê ez bawer im li wê derê tenê tê firotanê. Belê. Daha ez bawer im îhracayê wan jî hate jî fabrîkasyon çêbû her kes jî li wê dê di mala de jî çêdike. Yanî ji destê xwe çêdike. Ji Babîlê ji wextê Babîlê hatiye tirhê Midyadê jî li her deverî peyde nabe. Ew hewa wê, îklîma wê Li gilkî dora wê nakê peyde nabe. Yanî ew tireh bi wê hewayê çêdibe. Kîtab ji bo tarîxa Suryanî ez dikarim biştexlim. Em ji eslê em normal ji Asûriyan e. Em Asûr în ji Asûriyan em eslê me tu dibêjî Babîl Aram hatiye yerleşmişê vê dê bûye bira ne ew Asûr birayê hev in. Em ji wir piştî me Mesîhtî qebûl kiriye Ji piştî wêna jî Suryanî, me Suryanî olarak di nav de giş kiriye. Yanî gelekî qedîm e. Qedîm e. 5500 salê wa heye. Saet xweş. Kekê Nazim ez gotinekê bidim te jî. Malûm e meriv behsa kevira dike min vê gotinê vê pirsê min ji kekê Hoste Murad re jî ji ez bêjim mamoste Murad ez gelek huner maşallah di destê te de hene. Kîja devera ku meriv hêjayê dîtinê meriv hera çavê xwe lê bigerîne Tu kur dibînî mesela hêjayê sinetê ye. Sûka Midyadê got tu ketî bajarê kevin qom pîla dîtina înakê gelik xweş a. Belê. Ê kevinê wî û ê nwê wî jî wilqasî xweş a. Ji nava sûkê heta bi timamê bajarê kevin got tu gerayî heme dîtina înakê zehf delal a xweş e. Tu çavê xwe jê nabirî. Hingî wilqa neqşê wî û Ew ka wînakê hizûrê dêkî xweş a, geran navî pir xweş a. Di li kûrê meyzênê ferqlî tişkî dibînê. Wil qasî kevir. Tişkî xweş û delal şanî te didê. Belê. Yanî timamê Midyadê jî eynî ye, hikûmet qonaxî deriyê wê nake. Ondan sonra Dêr Emer. Dêra Emer. A Dêra Haxê. Dêra Haxê. Ez ez dixwazim vê jî vim. Kêkê kêkê te camî te got kîja camî ye? Cewat Paşa. Cewat Paşa. Kêkê Nazimî niha tabî dema ku meriv behsa derekî dike ku ew bajar jî her der nav û deng be meriv jî wisa disekine me jî behsa ku derê bikim nizanim ya her der heye yani her diyar e. Zikakê we piçûçik hene zikakê piçûk hene mesela te dî ji bo çûndina hatine te dî. Xanê kevin hene. Xanê kevin hene piçûçik in. Belê ew jî yanî tiştekî heqeten tarî ye ser. Saet xweş. Cihê bazirganiyê jî bû yani Midyad. Xalis te got cihê bazirganiyê tabî cihê çûndin û hatinê malûm e ew der bi çavê kesekî ku xerîb meriv bivîne heqeten xweş e. Te di nav axaftinê te digot ez ê behsa tiştekî bikim, tişkî xweş bû. Bi rastî em ê ji vexwarin û xwarinê dest pê kin. Hemû te'mê Midyadê ji tirhê mezrone çêdibin. Dims jî bê û şerab jî bê. Benî jî bê û helîl jî bê. Ev hemû gona mezrone bin çênabe. Mewîj jî bê. Yanî tabî te'mayê xweştir e. Ya ku min digot ez ê axaftinê de behsa wê kim ew jî çiqas însan yanî mirov çiqas çûbine Ewropa ew jiyana wir te'ma wê standin bin jî Dîsa ew wa têr nake. Ne dilê wa têr dike ne çavê wa têr dike. Dîsa divegerine welatê xwe û xaniyê xwe ava dikin. Îro guneheke til Midyadê li gunda hemû ka bigerê, ava yê nû dîsa ji kevirê qatorê tên avakirin. Ew çima? Ji ber ku hem hesreta welat di dilê wa de heye û hem jî ev di nav wa kevira de wê jiyanê li wir nabînin. Tên divegerine welatê xwe û li gundê xwe xaniyê xwe ava dikin. Xaniyê wa jî wek ku bê ê heremî û ê modern. Dixine nav hevde weke bê wîllaya ava dikin. Wê jî di jiyana xwe li wir derbas dikin û gund nemeyê ji nûka ku Suryanî çûbûne Ewropa hatin dîsa ava kirin hena. Weka Elbeyendî, Kefro, weka ji te re bêjim Enhil yanî Yemişlî, gund gund ne wilo hena. Ev ji nûka dîsa hatine avakirin û hemû xanî jî yanî goyek lo em mêzên bê ji venegê dernekevî. Saet xweş. Mala we ava be. Kekê Huseyn, kekê Xalid Silo got, li gundê me mehellê me yanî ev tek ji gundîtiyê me derketine bûne mehelle. Texrîben 78 mehellê me çêbûne. Li her gundî ev avayî çêbûne û vegerandin li kevir heye. Mesela ê me ez şexsen niha di betonarme xanî de me. Ema xewa ku ez li wir dirazim deh saet e, ez ji xewê têr nabim ema ofîsa me heye, cihê me heye qonax li Midyadê bi kevira çêdibe. Yanî emîn be ku ez saetkê li wir dirazim, carna çim got sadece li wir razim, ji bêhna wî kevirî tu têr nabî. Saet xweş. Got razê. Di vê arayê de em gelekî spas dikin ji TRT Kurdî, ji we tev de, ji va hevala ku vê saetê em tev de. Ez silavê Belediyê Başxaniyê xwe Şêxmûs Nasiroglû jî kê min ji we re anîbûn. Em jê jî teşekkür dikin, em gelek spas dikin. Ev texrîben pênc donema Belediyê Başxaniyê me yê Midyadê ye. Kurda zemanekî hatiye nav rexê ereba li wir mezin bûye. A li wê dê li wê dê mezin bûye. Pênc donema belediye. Özellikle ew li ser va tiştê kevn özellikle disekinê bi xwe diçê serê tehqîb dikê û mucadela wî nakê ji bo nîvê nakê pir zêde ye em dixwazin em vê jî kê îletmîş bikin. Saeta te xweş. Mala we ava be. Xwedê ji we razî be. Gelek gelek sipas. Dest dest xweşiya we dikim. Ser sirê min ser çavê. Ser sera ser çava re hatin. Mala te ava be. Gotineka me Kurda heye ez bawer im wey mala te ava be. Gotineka me Kurda heye dibêje dîtin û gotin nabe yek. Min tiştê ku ji vê gotinê van axaftinê me fehm kir ku divê meriv here serîkî li midyadê bixe, meriv çavê serê xwe li wê derê bivîne û ser ser serê min hatin Mehmet Taş yan jî em bêjin Mekan Taş, alîkarê şaredarê Midyadê, Murat Aslan akademisyen hosteyê Telkarî û Zîvê, Nazmî Kavak hosteyê keviran, hosteyê nexşkirina em bêjin keviran, Serçava Sersera, Mihemed Xalisî ji rojnamegar û serçavê min ser serê min hatin, dest xweşiya we dikim mala we ava be. Gelek spas ji we tev dera Serçava Sersera. Temaşevan ya em hatin dawiya bernama xwe heft sibê heman saetê de me li gel hevdû bin wek bêjin gotineka dawî bêje çi îro Sibê vê heftiyê yan jî 12 û 13 Cotmehê Ekîmê de kerem kin. Herin Midyadê, Midyad li benda we. Xwe birêve.